ولی بینران هەڵبەتە 2018 چارچوبێ سەرڕاستکردنە دەستورە ئابینگهینیا تورکیە و شۆنداخستنە ریفراندومێدا هەند بێگومان سیستەمێ ئیدارەکردنا تورکیە ji سیستەمê پەرلەمانی هاتە گواردن بۆ سیستەمê serokatî vêyekê jî desalatên reha dane serkumarê Tirkiye ku pêşî serkumarê Tirkiye desalateke protokolî hebû niha desalata reha li Tirkiyeyê. Li ser vê pirsê Birêz Ehmed Kaya serokê Partiya İnsan û Azadiyê li Diyarbekirê gelme de. Kayek Ehmed êvareta baş be. Dem Partî li dijî desalata rehaya serokmariyê taybetî diwarê ragihandin naşar û velivînkirin bi artişê. Tu vê pêş hatê çawa bînî gelo. سريدا ازي جوارا سركفتن خازم جبو في وشاني و ج تماشاوان راتورا حرمتي خو پیشکشتکم بتركا سوزكي تركا هيا دبيجن بكردي اموغارينن دبيجن نعيده نججنا نجي سيرانه زاوا چما من ماچكر نها ev biryar ji bo çi hate girtin evan gewrandina ji bo çi çêbûn di serî de pirsgirêka mezin ev e di serê me da di serê gel de ev heye ji bo çi vî pirsgirêkê heye hawê ku hûn dizanin li welatekî eger normalîzasyon bêhundakirinê di biryarê ku têne girtinê de tev tereddüt çê dibe serê meriv da ka çima van biryara hatin girtinê carna hinekî biryar hene dibin pêwîst bin jî ku bên girtinê lêbelê wextê ku normalîzasyon tune be wan biryarê pêwîst jî meriv dibêje ecêba dibinê viya da çi heye ji halî yek va ku em mêzekin ka pêwîstî bi vî biryarê hebû bi vî gewrandinê hebû tune hebû ji halî dina da jî ku pêwîstî hebe ji kî ji halî da pêwîst e bi rastî Türkiye di warê aboriyê da di qeyranekî mezin da derbas dibe zor evekî da ye astekî da ye biryarê ku dide girtinê tev eslînda li ser vî tengasiya ku wê di pêşerojê da muhtemel e bibe sebeb ji bo hinkî pehevçûnê nav em bêjin hêzan da jî tedbîrekî digire bi salê berê pir balkêş bû gotinekî Erdogan di wextê no pandemiyê dest pê kir evî çaxê Erdogan sekinî got ku tekalîfê millîye qanûnekî di esnayê herba em bêjin ku Türk dibên herba xelasiya netewî da evî çaxê qerarkî hatibû girtinê gokî pêwîstî belkî çê bibe em tekalîfê millîye dîsa jî gerî bînin ji ber wî ji ewça xetanî niha aslında di serê Erdogan da amadetikî ji bo şert û mercê ku em bêjin di dervaya asayiyê dabin hazirîkî û amadetikî ji bo wî re heye ev biryarê ku anha têne girtinê û wan gewrandinê ku têne girtinê sad û kusûrkî madde ne tev teko xwendina wan pir jî zehmet e lêbelê di hinkiya da bala meriv viya dikişîne li ser wan biryara ji bo civakê re astengî wê çê bibin ji xwe li Tirkiye anha diwarê em bêjin azadiyê da azadiya fikrî ramanî ya tevgerî da astengiyê pir hene bi van biryara van astengiya zêdetir jî dibin tereddüdekî mezin di civatê da heye evan biryara wextê bikevine holê û bên em bêjin tetbîq kirin bawerkin wê ji civakê re û ji hinekî kesimê muxalif re bibin zor zehmet ji ber wî jî divê civak li ser viya lêkolînê baş bike Kewata Kak Ehmed gerem behsê aliyê dinyên Tirkiye jî bikin gelo ji bilî Dem Partiyê ji bilî cenabeta weke serokeyekî ji partiyên Bakurê Kurdistanê ey aliyên dinyên Tirkiye çi dibêjin CHP heye bêguman yê partiye heye gelek partiyene Seadet heye û nizanim çi ew çi dibêjin ew Niha em bêjin partiyê duna muxalefeta halî pahêzê em bêjin partiyê Tirka bi rastî di biryarê ewha da di gewrandinê ewha da ji destelatdariyê re piştgirî didin nîşandanê destelatdarî jî di ferqa viya de ye li ser vana jî bi taybet ji bo muxalefeta Kurd re astengî çê dike yanî di nava hev û dû da aloziyê wanê ku hene partiyê Tirka û em bêjin yê muxalefetê wek CHP wek İYİ partiyê bi AK partiyê re ku muxalefet didin nîşandanê li ser van biryara piştgirî bi pirayî didin nîşandanê îxtîdar zî viya ji halîkî vedina nevûka da em karin bêjin îstîsmar jî dike mesela wekî biryara ku em bêjin di salê berê da li ser êrişa Efrînê ku da girtinê di wan zemana da muxalefetê çawa helwestdanî piştgirî kir halbûkî ewan piştgiriya ji halî astengiyê ku di nava Tirkiyê da çê dibûn jî dibûn sedem
یعنی وان آستنگیا دناوا ترکیه دا ji muxalefetê bixura jî astengî çêdikirin lêbelê ji bo ku gehf li dijî Kurda bû li dijî em bêjin hêzê Kurda bû piştgirî danê anha jî armanca viya ji bo hazirî û amadetikî êrîşê li ser em bêjin hêzê Kurdayê hem li ondir hem jî derva be bi rastî ez dibêjim ê piştgirî bidin pir jî etîrazê mezin nakin di tevlîheviya vana da hevdîtin em ê behsê vê pirsê jî bikin li taybetî xeberdan êkiş girngtirîn xalê nûyê sloganê nûyên helbijartan ew ku dîsan sîstema îdarekirina Tirkiye bu sîstema parlemanî bi hêvegerandin ku di nava parlemanî da bêguman ev biryarên nû sayên çarenivîsasiyên hezkar bêne dan kewata gel û biryar di destê serkomarî da ev partiyê çawa qebûl dike Yani CHP belê ewa xwe jî di bernama xwe ya em bêjin hilbijartinê da filan tev vana gotin û li dijî viyane jî lêbelê hawê ku min got li ser hinkî xala ihtirazê wan çê nabin. Yani wextê ku mijarekî li dijî hêzê muxalifê bi taybet jî li halî Kurda be ew muxalefeta ku di esasî da datînin ji bîr vedikin. Yani muxalefeta Partiyê Türka bi hev û dûra muxalefetekî ne esasiyê li ser bingehiya warê azadiya em bêjin temamî terefê Tirkiye ne. Li ser warê nava wan da ne ji bo wî ra jî CHP bi tebû ku viya li dijî wî ye jî ez bawerim di vî warê da wê pir ihtirazê bi dengê bilind neke. Kewata te got ev biryara zêdetir li dijî Kurdan e yani ev biryara hatiye dan. Ji xwe tu zanî ji berdan Parlemana Tirkiyê encamdana operasyonan li dervey sinûr vê biryarê nû dike. Yani çima gelo li dijî Kurdan yani tu pêşbînî dike çi be qewmît? Ez viyat bêjim yani mesela em bêjin vana evana destê serokkomar van biryara van gewrandina destê serokkomar ji halîkî ve pir xurt dikin. Yani hinkî biryarê ku divê gere di beriya vî gewrandinê da em bêjin wekî civîna ewa wezîra koma wezîra gere biryar bidana ewan biryara wan ewa erka ji destê wan digire. Ji bo ku di sedemê viyayê ku nîşan didin jî dibên ku biryar ji bo ku serî bi surat bêne girtinê. Pekî em bêjin vana wextê ku bi surat bêne girtinê û di dest devekî tenê da be ji halî em bêjin rîskê viya da wê kî em bêjin bi piranî karibe li bandorekî deyne li hember vî karara şexsekî. Ji ber wî jî yani wextê ku waqîa bêne ew bêne holê ji bo ku bi serê xwe serokkomar karibe biryarekî bide destî wî xurt dike. Ji ber viya jî ez dibêjim ji halî Kurdava astengî wextê çê bibe destê serokkomar wê xurt bike ew wî ji muxalefet jî ji viya ra zêde muxalefetê wê nîşan nede. Serokkomar di ferqê da ye wextê ku li dijî Kurda biryar bê de girtinê muxalefet pêra dihêzê da ye dirêzê da ye li dijî wî nasekine. Bale. Rês Ehmed Kaya serokê Partiya İnsan û Azadiyê li Diyarbekirê gelê spas Ehmed.